Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, bernameyeke din dîsa em bi hev re ne. Dîsa jî hewldana zeftkirina hinek ewrên din, hinek xeyalên din û hindek derbirînên din yên van bûneweran di çarçeweya hest û nest û hewldana zeftkirina asoyên vê kurmanciyê de. Mêvanê me yê vê şevê, vê bernameyê, nivîskarê me yê Kurd Bêwar Dêrşewî bi xêr hatî ser sera ser çavan. Xêrdar bî spas. Destana Lavêj serê çend sala gelek bername me hev dît û derbarî wê em peyivîn lê dîsa jî a niha di laşekî de, di pirtûkekê de wek deq, wek tekst li ber dest e. Min dixwest îşev em behsa berhemê bikin, behsa hewldanan bikin, behsa astengan bikin, behsa em bêjin ka mirov çawa dest pê dike û çawa bi dawî dibe û ev rêç ber bi ku ve diçe. Dîsa jî bi xêr hatî ser sera ser çavan. Xêrdar, spas. Mêwar îşev min got ez ê pişkî xwe xweşik bikim ji bo bernameyê, min xwe ji bo te birîndar jî kiriye, te nas kir carê û ev xwîn jî nema disekinê lê dîsa jî ez pir kêfxweş im ku vay em ê em bêjin gava pêşîn, hewldana pêşîn, wexta ku tiştek wisa dest pê dike di serê mirov de Yanî dest bi vejînê dike. Bîr û boçûneke, hewldana zeftkirina tiştekî ye. Hewldana em bibêjin wî tiştî ji dev ber bi nivîsandinê de veguhestin. Çawa dest pê bû? Destana lavêj. Belê, spas. Bêguman wek te got astengî, ez ê ji vê xalê dest pê bikim. Ji astengiyan? Ji astengiya. Belê. Ji ber çimku. Heger em li dîroka xwe bizivirin, me tiştekî nivîskî, yanî em bêjin me tune me heye, bes ew tişt jî heger em berawerdî hevdu bikin ji sedê 5 me tune yê. Tiştê hatî nivîsandin. Têra me nake. Têra me nake û ew camêrên em bêjin ew dinyager, lêkolîner ew ê hatîn, ew jî biyanî ne, ji derveyî axnîgariya me ye, ne ê hundir e. Tişta herî em lê dizivirin. Şerefxanê Bedlîsî. Ji xeyrî wê tiştekî dî me tune ye. Lê vê canê ev weke ku ez hatîm perwerdekirin an jî em ê bêjin em hingekî ne wek ragizperestiye lê dinêrim, wek tişta ku ez pê bandor bîm herêma Bota ew strana laviş tê digotin yan jî hinek dibêjin kuromalî. Ji wê bi rastî hindek Nav tê re derbas dibin wek stran niha jî hene bi dehê em bêjin stranbêja gotine her ew awaz e her ew selîqe ye em bêjin lê dibe ku meselen çawa hindek hevokên wê yanî metelokên wê stranê kêm û yan pitir dibin ew jî ji ber tiştik devokî hatî gotin zardilî ye. Ji ji wê bi rastî çend nav tê re hatin derbaskirin wek navên Geliya, Geliyê Evdalbegê, Geliyê Şaxê, navê Mehmed Paşa, navê Paşayê Gewre, Paşayê Kûre ev ev yanî ev rastî. Bê wer di wê çerçeweyê a nivîsandinê de em bêjin tiştek li ber dest tune ye, em bêjin pirtûkxaneya me û hewldana xwe spartina em bêjin dinya zanîn û pirtûk û lêkolîn. Lê em bibêjin li hemberî wê yanî gelek cara wisa tê behskirin edebiyata devikî, bîr, hiş, derbirîn, afirandina a ku îro li ber dest e, a ku di çarçeweya dengbêjiyê de, di çarçeweya destan û efsaneya de, di çarçeweya gotinên pêşiyan de, çîrok, di wê çarçeweyê de gelek cara behsa dolmendiyekê tê kirin. Yanî li pêşberî em bêjin yan jî berawird em bêjin miletên cîran ku vî miletî em bibêjin xwe. Spartiyê çand û hişekî devikî û xweçesibandiyê. Ew karê wisa em bêjin bi awayekî ji awayan têr bike ya na? Sedê sed gava mirov li dîroka. Çimkî destana lavî jî ji wê çarçeweyê tê ha. Sedê sed e. Gava mirov li dîroka van neteweyên din dixwîne yan lê digere pêkolê lê dike, di lê dinêrî tiştên wan jî bi vî awayî hene, devikî hene. Heta em bêjin ê Hindiya, Hind kevnar e. Belê. Ê Cermaniya, heta tu tê ê ê Misriya, Misriyên kevnar Baba Tahir zan tiştên wan heta niha devikî hene. Îtaliya bi vî rengî hene. Bêguman bandora axnîgariyê li hevdu heye. Me bivê û nevê. Yanî em bêjin axnîgariya me yanî endazeya me, qedera me ev e. Faris e, Tirk e û Ereb e me bivê û nevê. Ev bandor li hevdu heye. Dija heta em bêjin ka çi radeyî heye ew ew çêrokekî din e. An tiştê me yê taybet me çi ser bi xwe heye ew tiştekî din e, cuda ye. Lê mero karê sûdê ji wê wergire. Lê em vegerin destana Lawiş. Destpêk çawa em bibêjin dest bi teqînê bû. Dest bi teqînê çawa em Stran hat gotin. E. Stran devikî. Na em bêjin rêje yan jî nisbeyî te. Çawa te em bêjin biryar da ku destana lavij bike têkist. Nav tê re hatin gotin. Navên bega hatin gotin. Navên padşa hatin gotin. Navên geliyê hatin gotin. Ew ew gelî heta niha di herêma Bota de îro hene. Yanî ji vê tiştek bû balkêş bo min. Gelo ev çi ye? Tu pirs dikî wek wek pêkol tune ye wek me niha gotî nivîskî tune ye me bihîstiye. Yanî ev hêla bibe tiştekî ji bo min wek derdek. Ez ez bi dû bikevim gelo ev çi ye? Yanî ev tişt nav ji ber xwe hatî gotin na. Wek tu niha bêjî em ê bêjin Dêrik. Dêrik navik heye. Yanî tu nikar bêjî wela di dîrokê re derbas bûyî nav mero karê şînwar bike yan û na heye. Taybetmendiya meselen çima destana lavij? Çima destana lavij ji ber gava tu dibikevî rastî jî destan e ne afsan e. Ji ber tiştek ser bingehekî hatî avakirin. Yanî em bêjin di dîroka her neteweyê de qehremanên xwe hene. Wek çêrok jî ger mirov bêjê ne we? Yanî heger em bêjin şevên kurdewarî, şevbêrkên me ne? Bi hezarên şevan hatine derbaskirin nabêna keç û xorta de bi stran û dîlan û nizanim çê û ev tiştana. Ev jî bi wî rengî hatiye. Bes vêca bingehê wê ka çawa hatî ji war nebûyî derd. Nekarîne binivîsîn. Dema tu dikevî du, eway tiştekî xwe heye, bingehekî xwe yê yê resen heye. Em gihan wê. Ev yanî navên tê re hatîn gotin ez bi du wan ava ketim. Ev pirtûkên me em bêjin yê me got yê dinyager me anîn. Yanî bingeha wê a rastî heye. A rastî heye. Qehremanê wê 1798 de zayîn dibe. Hemed Paşayê Rewanduzî. Li ku? Rewanduz. Rewanduzê. Gama tu du wî dikevî ji Mêristana Mirwaniyê a Diyarbekir. Belê. Ji wê dekê dest pê dike babkalê wî. Serdema Tîmur Lêng û Cengîz Xan û yanî ew çêrok me me got astengên wê pir hebûn lê gava mirov digihê pêzanîna wek tiştik Genuh Xwedê didê. Ji bo min ew çêbû. Lewra min tu dizanî 13 14 sala berdewam kir heta em gihan dawî bikin. Ji ber gava tu destanên cîhanî digerî xirîkî gelek dewlemend in. Frensiya demekî yanî ew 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 mijin têkoşan dan ku wek xirîkiya tiştna çêkin bêbingeh nehat avakirin. Ji ber destan Xirîkî yanî Yûnanî mebesta te. Yûnanî. Dastan dema tu dibêjî tiştek bingehê xwe heye. Ew bingeh ne afsûnî ye. Bingehek dîrokî ye. Yanî heta ew ew rojên em bêjin goçê yan jê yê salên hicrî me beramberî wê salên zayînê danîn. Yanî me bivê û nevê ew jî ne derdekî gelek mezin bû lê ew pêzanînên ke ez bigihim ew kî ye û bapîrê wî kî ye û kalkê wî kî ye û dirna re jî em gihane 19 bavika mamoste. Destan wek ku hatî gotin, mesen hatî çapkirin jî yan em bêjin kartêkerek yan jî em bêjin hewldana ku tu bi xwe jî mesen te'ma xwe, em bêjin hewldana xwe, slûbê xwe yan. Dîrok, dîrok, yanî ke çi dîrok be, ê me weke kurd dîrok, mafê her kesê dîroka xwe bixwîne, mafê her kesê rexnê lê bike, lê mafê kesî tune hilweşîne. Me ji wê dest pê kiriye. Lê bêguman tiştin henin, em bijin tiştin me xemil, min, min ne kes xemilbêjî min xistiye. Lê jî lê nêriyê. Yanî gelek biraderê din yanî em beşdarî vê tiştê bûne. Wek aliyê gramatîkê de wel aliyên dabeşkirinê de yanî di va tişta de hûn hemû beşdar bûne. Lê wek dîtir ez bêjim wek rasteqîne kî kuştiyê û kî çawa çêbûye ew hemî hatiye kîjan rojî û kîjan Wek naverok yanî. Serê sedê sed ew e lê wek dîtir aliyê em bêjin wek buhurikbêjê de yanî ne ku em bêj ez bêjim lehîstok min xistiyê tê de na. Yanî hindek min em bêjin ew hevok, ew veristin ber û yê xwendewar aniye. Bêguman dema tu romanekî dixwînî rêzên li te xweş têne. Yanî gerek ew tişt jî hebe. Lê em li pêşiya yê bizivirim danasîna netewa Kurd hatî tê de xuyakirin. Em çi qonaxê re derbas bûne, em çi navî hatine naskirin. Beş bi beş heta ez hatime gelo Erdelanî kî ne? Yan bavayê min kî ne? Em bêjin. Ew di herikîna destanê de yî. Bêguman. Bêyî ku em bêjin wisa bêjin pîne bîye. Bê çuristinê wî na na na. Wek destpêk me anî danisîn aniyê û netewa me çi ye û em kurd derbas bûne, em çawa hatine naskirin. Heta ez têm ew mîristanên me çi ne? Me çend mîristan hebûn. Serdema em bêjin Îslam jî hatî, serdema Sultan Selîm hatî û em bêjin 14 fermandarên me hebûn. Yê wan wexta de hemû bi rengekî kurtahî min dane xuya kirin. Yanî gelek xorta ê gexwendî tu jî dizanî û weke em bêjin xemilbêjekî ji mir dan xuya kirin. Gelo ez dibêjim pêwîstî nake mero bikeve dîroka xwe ya kevnar û Şerefxanê Bedlîsî û Mihemed Emîn Zekînî û van tiştên were Mihemed Elî Ewnî wê dîrokê hemî bînî ka vê dê çawa çêdibe çawa te bi kurtahî hinek danî çel pelga de min got min ew bi kurtahî danî çel pelga de ji ber dema tu destanê dixwînî ez naxwazim weke Gilgamiş ji rûypela destpêşiyê em bêjin wê kevalê wê lewhê çap çap bikim ser rûypelê na ev tiştik din e. Bi rengek du hatiye. Yani ez, ez bawer dikim di, di, di pirtûkên Kurdî de 19 bavik kes bi dû neketiye. Heta 19 bavik û 17 bavik û 18 bavik heye. Yani em hesab bikin derna jî 900 yan jî 800 sal yan jî 1000 sal heta serdema Sasaniya çûme. Erdeşêrê Papkan em bêjin ê ê împaratorî yan jî yê Faris. Bê war pirsek din em bibêjin di vê çarçeweyê de. Belê. Yani piştî a niha ku çap bûyî pirtûk li ber destê me yî. Di baweriya te de. Belê. Yanî Mêrovê Kurd yan jî em bibêjin em bêjin xwendevanê Kurd ê ku Kurmancî dixwîne û Kurdî dixwîne sûdwergirtin wê çi be baweriya te de? Sed bi rengek bi kurtahî destnîşankirî yan sînordorkirî dîroka xwe tê de dibîne. Adî ew lavij wateya lavij çi ye? Mebesta min jê çi lavij hatiye? Ew Mihemed Paşayê Rewanduzî kî ye? Çawa hatî bûyî lavij? Tu çi qonaxê re hatî bûyî lavij? Lavij çi ye? Ew danasîn jî hemî rastî lavij çi ye? Lavij nav e. Nav e. Nav e. Stranbêj jî mîr e, nêçîrvanê mîr e. Û gava tu wateya lavij. Stranbêj û nêçîrvanê mîr. Nêçîrvanê mîr e bota ye. Navê wî lavij e. Navê wî lavij e. Belê. Û lavij wateya lavij ez gelek ketim bi dû wate çi ye? Ket zimanê em bêjin kurmancî ya kevn yan zerdeştî ya kevn. Ya herî resen wek nezakî, duakî ye. Wateya wê ew e. Yan xweziyekî ye. Ne ji lavlavê ye. Na. Zimanê kurmancî ya jêrê de jî dibêjin lawje. Lawje stranê re tê gotin. Yanî ew wateyek dî tê. Bes ew wateya wê ya herî resen ew e. Wek xweziyekî yan duakî bi zimanê kevn neza. Ew tê gotin. Îja li wir dibe qonax in. Yanî bêguman. Rola lavij çi ye di vir de? Rola lavij. Yanî Te dî min çav lê gerandî, min hinek cê xwendiyê, lê ez dixwazim ji bo temaşevanan bibêjim. Rola lavij wek me got ew wek rabêjkarekî jî yanî her bi devkî ew ser wî hatî gotin lê vêca ez giha me min pêko lê kiriyê, stranbêj e û nêçîrvan e û her du kûviyên mîr jî xwedî dike. Dema ew Mihemed Paşa sê herêma dike yek Bota û Behdîna û Sora tê herêma Cizîrê. Ew hingî mala Bedirxan, navenda wa Cizîra Bota bû. Ji ber ti kesî di wê herêmê de, di wê qonaxê de yanî beramberiya Mihemed Paşa nebû. Ê Rewanduzî. Ê Rewanduzî. Paşayê gewre, paşayê kore. Yanî ew ew navê wî hene. 50,000 serbazên wî hebûn ê Mocdayê mamoste. Yanî ev tiştekî rastî jî balkêş e. Gava mirov dîroka xwe nezanê gelo. 1789 de yanî jê bi çend sala de bi her ve werê yekî welê em bêjin qehremanekî Kurd ê min ez ez nerxê wî yê dîrokî dê me ne kes bêjê min Mihemed Paşa çavsor bî yan jê oldar bî yan jê ew ji mo ji bo min ne derd e. Jî heyî mesela girêdana wî û a a Yezîdiya ew ya Ew jî heye. E birakujiyê ne her. Ew bi xwe ew Mihemed e. Ew bi xwe ew e. Gelek Kurdên Êzîdî kuştine. E. Îca ew jî babetin dî hene bêguman. Belê belê. Lê ê min yê min ne ji bo inu Mihemed Paşayê Rewanduzî yê û ev kuştina ana nerxê wî yê dîrokî. Ji bo min ev dîrok dîroka wî çi ye? Berê min ha got mirov ser Hitler jî dinivîsîne û ser Stalîn jî û ser ser em bêjin Seddam Husên jî bi dehê pirtûka hatin nivîsandin ew ne derd e. Bes nerxê wî yê dîrokî wek dîrokek Kurd wek qehremanekî çavsor ne çavsor ew derdek din e. Yanî ew nerxê wî ne ez didim dîroka wî didê. Yanî ji alîkî di wexta bê behskirin meselen Êrîşên wî li ser Kurdên Yezîdî ew beşekî din e. Beşekî din e. Ew min tê min tê de amaje kiriye. Ew bêjin pê tawanbarkirin û. Belê, heye. Ev aliyê ku destana lavij e û hebûna wî di vê destanê de ûca kesayetiyek din e. Kesayetiyek din, belê, belê. Pîvanek du ye. Belê. Pîverek du ye. Yanî ez bêjim pergalek û rewşek din tê re derbas dibe. Dema ku şerê Osmanliya dike, tu tu kesek tu hatî bindestkirin, dagirkerkirin. Ew qehremanê henê Bi wî awayî bi du rûyê xwe me got, heger em deynin rûyekî birakujî jî kiriye, bi rûyê du jî dijminê te jî derdixîne ji herêma te. Yanî ew çêrok e. Îja heta tê herêma Cizîra Bota mala Bedirxan ji ber zora wî yanî min hindekî rêzgirtinek pir mezin dayî her du aliya jî me negotî mala Bedirxan neçiyane meselen xwe li singa wî bigirin me got yanî wek rêzgirtin navenda xwe dibin Dêrgulê. Ha ca ji bo vê ya min dixwest wê bêjim li ku meselen tu bi xwe derbas bûyî destanê. Belê. Cîn hene? Ê sedê sed. Ew ji bo çi? Ew ji ber dema tu dîroka wî dixwînî tê pêkolê dikî xalên herî balkêş tê re derbas dibin. Yanî pêwîstî şiroveyê yî. Bêguman. Yanî ême ne ku wek me gotî zardilî em ketine dû na bi bi dîrokî, bi mêjûyî, bi sal û meha ye. Kî yanî em bêjin mîrê Amêdiyê wê çaxê kî ye? Hatî nivîsandin. Ê Zaxo kî ye? Hatî nivîsandin. Ê Akrê kî ye? Hatî nivîsandin. Walî ê ê Mûsilê kî ye? Osmanlî. Hatî nivîsandin. Em bêjin hozên Ereba ê ê dorberê Kerkûkê. Hatî nivîsandin hoza te ya. Yanî xebatê bûyer dike Mihemed Paşayê Rewanduzîr dike. Balyozxaneyê Brîtaniyê dema diçe seredana wî kî ye? Heme hatine nivîsandin kîjan salê ye. Em bêjin gotûbêja Mihemed Paşa wî balyozxane yan jî wî wî pizîşk yan jî nûjdar Dema dirê bin konê wî û dema serbazxaneyê wî dibînê, dema giftugo pê re dike, dema behsa çeka dike. Yanî dema tu dixwînî tiştekî herî balkêş e. Yanî ne wek roman, ne roman e. Bêguman ne roman e. Roman tu dikarî ji mejiyê xwe binivîsînî, ji hestê xwe binivîsînî, tu dikarî ser bingehekî ji ava bikî. Lê destan tiştekî rastî bûye, bûyereke bûye. Tu ser wê ava dikî li gor pîvanên wê, li gor qonaxa wê ku derbas dibe. Bêwar tirs tune di vê çarçeweyê de em bibêjin. Tirsa ku mirov têkev çewtiyan de, têkev şaştiyan de, mirov em bibêjin yanî te dê em bêjin nivîsandina dîrokê jî carna tedî li gorî hest û. Ne stal tê. Erê yanî bibêjin carna em bêjin gelek bi serê ji xwe bi taybetî bi serê kurda yanî. Germbî mero dinivîsînê carna. Mesela xelkê serdestê me xwe firrandin û. No no no. Û û tiştê gelekî mesela şaş kirin rast tirsek wilo heyî carna. Na. Ez tişta herî ku ez dixwazim bidim xuyakirin ji bo ke netewa me, netewa kurd Tu bikî û nekî, yanî tu helbestê dinivîsînî, tu bi dilovanî dinivîsînî yan jî tu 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 civakî dinivîsînî, tu şoreşgerî dinivîsînî, bi awakî ji awa dikeve bin bandora ramyariyê de. Ji ber ge netewe bi vî rengî ye. Mesela fikrê. Tu nika xwe jê derve. Min tê amaje kiriye bi awak ji awaya Mihemed Paşayê Rewanduzî yan jî wek destan bi giştî dikeve di bin wê bandora ramyariyê de. Ji ber anha şoreşa me ge a an bêjin Rojava dibe. Tu bikî nekî tiştik netewatî ye. Axnîgariya te cuda ye. Tu tu wê wê têkoşanê dikî. Û tu didî jî û tu xwînê jî dirijînî ji bo ew herêma te werê parastin. Bi vî rengî jî di wê destanê de ye. Yanî ew jî bi her wiha Belê. ew dikeve di wê bin wê bandorê de ji ber şerê kî dike. Mesela hin kêlîk derbas bûn bi te re di wexta nivîsandinê de. Em bêjin wisa kêlîkên bêçareyî, kêlîkên ku miro radest bibe û nema çareyekê bibîne, kêlîkên bêzarî. Gelek. Gelek. Gelek ez her du sê salê destpêkê bi rastî her du sê sal ha belkî yek ev destan e ji ber tu dizanî destan ne wek me got ne helbesteke ji hestê xwe tu dinivîsinî destan e mêjû ye. Tirs e. Jima, bêguman jimare ye, berpirsyarî ye, barê wê pir giran e. Lê ez ez di singa her tiştekî de rawestame û demekî pir dirêj, rojên pir dirêj, mehên pir dirêj, şevên pir dirêj û salên pir dirêj, ev ne minetbariyekî ye, ev ne minetbar e. Na, na, yanî mebesta min ji xwe di asas de. Ew, ew tiştên ke tu pirs dikî, ez lê digeriyam heta ez bigim bingeha wê. Yanî mebesta min, yanî berhemek ku dastan bê û têkiliya wê bi dîrokê re hebe û di rewşek wek rewşa Kurda de, hewcedarî em bêjin sazî, dezgeh, lêkolîner, kesên pispor ku bikaribin bêjin te dî bê bê dewlê ji avê derxin û. Gayî destê gelek kesên rexngir. Ê min nege ez dibêjim ez kîber im. Lê ez kîber im ku her kesê bixwînê û rexnê lê bikê bijê ev dîroka hinê filan sal ne durist e. Serê sedê 99 em bêjin dibe ha em bêjim 99 yanî ez herê tiştekî dihêlim dibe ku mirov tê re derbas be. Heta zimanê serdersê jî mirov dinivîsînê lê dibe ku gotinek gramatîkî yan jî tiştek di çapemeniyê de şaş hatê kirin lê ez ez amade me ku her bersivê bidim. Wê hûrbîniyê, wê hûrgeliyê, wê diqedê. Pitir 13 sala mamosta evê xwe li ber min girt. Nege nivîsa wê 160 rûpel e tu dizane. Ji ber wek me got berpirsyariya wê bi hezarê sala ye. Dema ez dizivirim serdema Sasaniya Erdeşêrê Papkan bêguman tu zanê 1000 sal pitir e. Ez ji wê tînim gelo ev çû sînorê xwe bir ku aliyê rojhilat de. Aliyê heta herêma Botan de kî. Têkiliyê wî bi mîrê begên Kurdan re kî bûn. Ne serkeftina netewa me ji bo çi ye? Yanî dema tu 1836 a 34 a ragihandina Kurdistanek serbixwe dikî. Tu yek berpirsyarê em bêjin Osmanliya di herêmê de nahêlî. Gelo çima tu dihilweşî di du meha sê meha de yan salekê de çima tu dihilweşî? Ev bêbextiyek e yan jê dijminê te ji te zanatir e. Yanî ev xalên henê bêguman ez. Pirsê rihê me ne wana. Bêguman ev tiştên henê hemî ez bêjim xal bi xal, rêz bi rêz vehûnandin, veristin û berpirsyarî hatine nivîsandin. Ne tiştekî ji ber xwe, min tiştekî ji ber xwe nedaniye. Yanî min xweş nekiriye ez bêjim Belê, belê. Nizanim rabêjkarekî wî yan şwîrkêşekî wî yan jî şervanekî wî wan kirî wan kirî na. Wek wek me got wek giyanê vê netewê, wek berpirsyariya vî qehremanî, wek şoreşa vî miletî wisa me daniye. Bê ku em bêjin barsivikî min danî ne bi bargiranî min danî ji ber dema dem dixwe xwe tu dixwazî tiştekî. Berpirsyarî yî. Bêguman. Dema tu dixwazî tiştekî baş bidî wê dem bixwe. Wê pêzanîn ji te re bibe. Belê. Em vegerin em bibêjin destnîşankirina astengiyan meselen ji bo yî wek ezmûn te got deh 12 sal mijûliya pê ji bo sûd wergirtina ji bo xelkên din ên ku hewl bidin em bêjin tiştekî berhev bikin, hewl bidin em bêjin hinek kêlîkên vê dîrokê zeft bikin, hiş, mejî, rih, paşxane ji bo wan em bibêjin bikaribe derfetek ji bo wek ezmûn, wek tecribe. Astengên herî mezin, em ji wir dest pê bikin, çi bûn? Astengên herî mezin. Di kêlîka destpêkirinê de. Destpêkirin. Bingehek ê te yê dîrokî hebe, tu ser ava bikî. Ji ber min tê dinivîsî dê jî wek pêşgotin wekî te xwendiye, heger dîroka te te eşkere neke, te nexwîne û tu nekaribî xwe bixwîne, bêguman divê tu li pêzanîna bigerî. Ev pêzanînên henê bi çi awayî ne? Îca hingî mero dikarê lê binere gelo ev ev pêzanînên hene ê dîrokî ne, an mêjûwî ne an ji ê civatî ne. Wela hatî gotin. Yanî ev ev babeta hene yan ev pirsgirêka hene ev ne heftiyek derbas bûyî. Mirovekî me li Cizîra Bota. Yanî berî ke ez ez bê min vir. Em li wir me hevdû dît cara pêşê me hevdû nas dikin. Tiştin hatin gotin li ser dîrokê min pirs jê kir. Mam û pismam yanî tiştik heye mêjûyî mero bêjê filan salê de çî wî got na. Aha min got çîrok di vê dê de yê. Ne gid em bêjin di hevdema nuh de mamoste de di hemû dîroka de tiştik te nebê tu yê dîwarê xwe li ser ava nekî wê bihilweşî. Bingeh. Bêguman kes kes wê derbirîna te nekê. Kes wê danana danpêdana te nekê. Kes wê xwe li te nekê xwedî. Dema tu nebêjî filan salê ev çî bûyê, filan salê em bêjin ew balyozxanê Brîtanya çûyî cem wî. Filan salê hatî girtin. Filan rojê hatî sêdarkirin. Serbazxanaya wî em bêjin li Akrê ye. Evqa leşkerê wî heye, evqa serbazê wî hene. Dema em bêjin mîrê Colemêrgî kî ye? Gava tu bi nav û nîşan nekî, mîrê Akrê çi ye? Bêwar pirsek din di vir hat bîra me. Belê. Em bêjin di çîroka eger dastan be, eger efsane be, heger çîrokên kevn bin, Yanî gelek cara meselen ê ku dibêje ji navçeyekê hetanî navçeyeke din. Yanî em bibêjin li vir bi awayekî tê gotin ew ê ku dibêje xeyala wî wek afirêner hetanî radeyekê yî. Ew diçi cihekî din ê ku dibêje meselen xeyala wî gurtir e. Ji ba xwe tiştekî lê zêde dike. Germtir dike. Yanî tiştê xwe, yanî tiştê xwe çi ye? Em bêjin ew Hest. hêz, şiyan, em bêjin karîna xwe a xeyalî Belê. lê zêde dike. Di wir de mirov çawa dikarin bibêjin xwe ji vê pirsgirêkê xelas bike? Meselen bibêjin îhtîmalê mubalexe lê zêdekirin, îhtîmala derewa heye ji bo pesindayînê, ji bo em bêjin navtêdanê. Ew mero çawa dikare zift bike wan kêlîkan? Gava me got tiştek dîrokî ye, berpirsyarî ye, divê ev tişte tê de nebe. Tu xwe nîzîkî wê çîrokê neke. Tu xwe nîzîk neke. Lewra ez dibêjim di di gerek Di hêla her kesî de were xwendin. Her kes azad e rexna xwe bike. Bes rexnek danînkî ez dixwazim. Rexnek dayînkî. Ez wê dixwazim. Ji ber ez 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 nikarim bêjim wele wek me got Memûzîn yan jî Xecê û Siyamend. Şêrîn û Ferhat di sê netewa hatî gotin Farisî jî û Tirkî jî û ê me jî. Kî salê de wele dibêjin Em ê bêjin 500 sal kevin. 500 sal kevin tune ye. Yan jî di serdema seferberlikê de ne. Kekê min, ev nabe. Kîngiyayê heger tu mihê nezanî kîjan salê ye. Ji lewra nabe tu bê tu hestê xwe tevli bikî û tu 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 wê veristinê bêxî nav de, tu wê tevnê bêxî nav de, tu ji bo yek Rêzgotinek lê lê xweş were tu jê xweş bikî nabe. Ev tiştek dîr. Gotî bi xwe zêde kiribe. Nabe. Na îşê min ji wê tune ye. Şerefxanê Bedlîsî dîroka me çawa dayî xuyakirin ez ê bêm wê pirtûkin di hene ez ê ji wê vê wê vekêşê berdewam bikim. Belê belê. Divê vî rengî bê. Yanî ji ber dema tu dixwînî Yanî her netewekî em bêjin heta şehnama farisî jî min aniye. Ji ber ez giham xalina jê Rostem çi bû? Weke tiştekî afsanewî bû. Belê belê. Yanî ez dixwa mebesta min jî ez bigihimê ka çawa yê. Wek lêkolîn. Bêguman gelo bi dawî tê kirin yan jî zargotineke hatî gotin. Heger zargotine ji mir ne derde. Heger tiştekî wê dîrokî heye Ez ê bikevin di wê. Di wê em bêjin lêgerînê de. Belê. Kesî em bibêjin nivîsandibû tiştekî wisa di zargotina Kurda de, di berhemên ku hene, Kurdê me yê Sovyetê der îş ser navijha. Na, Basîlî Niktînî hindek tiştik nivîsbû. Basîlî Niktîn tiştik nivîsbû. Behs kiriye. Ser Mihemed Paşa. Aha. Kurtahî ser Ne nivîsbû. serdestanê. Na, ne serdestanê. Serdestanê tişt tune, pêrgî tişt tune yê, ser laviş tune yê, bes herêma Bota bêhtir ev stran heta weke roja îro bi hêzdarî jî tê lê lê tê gotin, lê tê guhdarkirin. Thomas Boya ê Frensî ser gotiyê, ser Mihemed Paşa şoreşa wî çi yê, heta em werin bêjin ev ê ragisperê. Mihemed çi tişt e ê Sûrî, ew ê ewlekarê Sûrî. Pir ew. Ha ha erê erê. Ew wî jî li ser wî Mihemed Teleb. Mihemed Teleb Hilal. Ew wî jî li ser wî nivîstî. Ew çima wî nivîsandî? Ji ber şoreşekî awarte hatî kirin Mihemed Paşa. Heger ê xwendevanê Mihemed Teleb Hilal hebin, bixwînin, wek rêzekî dibêjê şoreşek hatî yanî wek çavsivikî lê dinêrê. Mihemed Paşayê Rewanduzî yanî bi vî rengî ew jî behsa navî dike. Yanî bêguman tiştekî herî giring e heta ku xel behsê dikin. Belê. Di mesela ziman de mirov çawa dikare em bêjin yanî xwe ji nav lepê wê xelas ke. Yanî mebesta em ziman çawa em bibêjin ev Dastan bi dev hatî gotin. Belê. Li navçeyekî hatî gotin. Navçeyekî belê. Em bibêjin navçeyên me û devokên me û dabeşkirina me û xiricira me ji xwe dizanin nehewce ez dirêj bikim. Belê. A dîtir kevn e. Ez pêşkêşî xelkên nû dikim. Di wir de mirov çawa dikare em bibêjin hinekî wilo em bêjin teraziyekê peyda bikin? Ji xwe min gotiye, min gelek cara wek pêşniyar daniye bi bi pîtên hindek hûr û ew kesên ku beşdar jî bûyîn pêzanîn jî min anîne, min wan ji bîr nekiriye, cihê spasiyê ne û spasiyê de jî min gotiye lê wek stran min gotiye dibe ku hindek rêzên wê, metelokên wê kêm û zêde hatibin kirin û çend gotinên jî ji ber me got zardiliyê, devokiyê hin tiştin hatine cûtin, îstihlakkirin ew tişta gotina me serrast kiriye. Dema tu dibêjî kuromalî gelo kuromalî hefteşt ferheng li cem min hene. Gotina kuromalî gotinik yanî ne xurdeza ye û ne siwarî hev e. Gelo kuromalî di gotine çi ye? Tune yê wateya wê tune. Gava tu pêkolê dikê ji du gotinar tê gotin. Kurê li malê. Ev tiştên henê min hindekî zelal kirine. Gotinek wek em bêjin hatî cûtin min tê wek nivîs min zelal kiriye. Lê ew heyhok û tewîniyên wê jî em bêjin serê sedê 99 hatî nivîsandin. Hatî nivîsandin ji ber wek me got kesên me yên kevnar radestî hevdû kirine. Belê. Radestî hevdû kirine bi nemekdarî, bi xemxwarî. Ê me jî gava em gihan vê vê serdema henê, vê hevdema henê ya ku em karin hindekî wek te gotî giyanên xwe, hestên xwe yê netewî, pêkolên xwe, dîroka xwe hindekî ron bikin, rewşen bikin, gerek em jî Em bêjin çima nemekdarî radestî gelê xwe bêwar bikin. tişkî dijî heyî. Belê. Mesela Çima em bibêjin destana lavêj? Mirov dikare wisa bêje, em bibêjin mirovekî nivîskarekî dêrşewî mesela devokê, mesela navçeyê, tesîr, bandor li wir mesela em bibêjin tu bi xwe jî yanî mesela te û muzîkê û Belê. Li wir stira yanî ew destanê bi xwe tesîr li te kiriye mesen heger tu ne ji navçeya Botanê ba. Dibe ku ku Belkî min tu neba. min ha jê neba. Dibe ku min ha jê neba. Niha ez dema ez Yanî te dî mesela zaroktiyê dimîne, Erê, erê, paşxane dimîne. Sedê sed ew e. Dema ku min nekarîba ez nehatibam perwerdekirin di malbatekî ku ev stranên em bêjin herêma Bota di nav de heyî yan jî ev çêrokên hinê heyî ez dibêjim ê ew bandor min nehatiba kirin. Dema niha behsa Mihemedê Axê bê kirin. Mihemedê Axê salê şêstî de bû min ew ya. Eh, sînema Amûdê. Şewata sînemê. Salên şêstî de. 13 roj em bêjin kêm zêde sal vegera wê ye. Dema ku 50 salê dî geneyek xelkê Amûdê be yan jî yek ne yek neviyê wî warî bê, wî şûnwarî bê. He? Ê min wek min bihîstiye ez ê ji deva bînim. Bes dema tu ji neviyê xwe re bêjî yan tu ji lawê xwe re bêjî tiştekî din e. Ew tiştekî din e. Ew tesîra wê hebû. Sedê sed. Heger ez ne ji wê yanî dêrşew wek Belkî di niha ragihandinê de hemî herêm yan jî ji ber weşanek pir berfireh e hemî kes nizanê bes dema tu li herêma Botad bijî wek hoz ê min ne ez nehatime pey wê dikevim gelek hozên me yê dî hene di herêma Dêrşe wek Şirnex wek gelek Harûn û Kiça û Teya û evane yanî gelek hene. Yanî Dêrşew jî her Hûzek ji wê ye, malbatek ji wan malbatê kurdewariyê di wê herêmê de dijî. Ne bi navê Dêrşoyî ve hatî girêdandin, na, ji herêmê re hatî gotin. Heta em bêjin aliyê Zaxo û heta radeyekî aliyê Dihokî jî ji ber ev ev malbatên hene. Erê ew sor koç e. Aliyê Dêrikê, Dêrika Çiyayê Mazî li va herêma hatî belavkirin. Em bêjin heta belkî Amedê jî çûne. Tesîra devokê jî heye. 100%. A a a devokê mebesta te jî em bêjin gramera zimanê kurdî. Wek tu zanî ji herêma Bota hatî. Yanî wek Mala Bedirxan û Reşîdê Kurd û Mamosta Cegerxwîn û evên hene hemî yê xemxwarên gramerê tu zanî ji wê dê hatine. Dêrka Çiyayê Mazî û Cizîra Bota yanî ew herêm bêhtir zelaliyekî didê. Navçe ne Cizîr. Bêguman ew navçeya Bota bi wî navê berfireh bi wan hêzên gelek zimanekî ta em bêjin resen tê de heye. Belê. Uca yaw wext diçe dizane ez belkî dixwazim guhdarî bikim wext pir diçe zû diçe lê em ê ez bawer im yanî hinekî ew pênasîn û hewldana em bibêjin naverok û zeftkirin û çawa û çilo baş bû yanî hetanî anha. Lê min dixwest ez behsa piştî çapê bikim ka çi bi serê wê hat. Piştî çap piştî çapê Ew jî xemik bû lê bê guman hate çareserkirin. Ji xwe em spasiya te jî dikin û spasiya mamosta Zegeroz jî dikin û her kesê beşdar bûyîn jî pêzanîna beşdar bûyîn û wek dîtir min spasî kiriye û em dubare dikin spasiya wan. Ana piştî wê. Piştî wê ta radeyekî li aliyê me li aliyê Dêrikê hate gerandin. Yanî min Du cara min hindik birin. Lê xema min çi ye? Min got her kesê got gihayî destê wan niha jî ez dibêjim bixwîne ku tu çi sûdê jê werdigirî ew derdekî din e lê bila ji bilî te jî bixwîne. Bila rexna xwe bike. Ê min her kesê min daye ez dixwazim rexnê bike. Ez dixwazim nêrîna xwe bide xuyakirin. Lê ne ew nêrînik em bêjin ji derdekî vale yê. Yanî ew nêrînik bêjim wela hema hema çima ev ne tiştek dî. Ew ji min û bi min ne derd e. Wek naverok, wek rexin, wek dîrok bira wê ji min re bidin xuyakirin. Ji bo ew bibe tiştek danedanek. Belkî hinek şaştî hebin, çareser bibe, di çapa duyemîn de, piştî wê ji bo tecrûbeyek din, hewldanek din, ew tiştin pir giring in. Çapa duyemîn wê nîzîk be. Yanî min min bawer nedikir bi vî awayî here. Ji ber lê dema aliyên me em pêşewaz kirin bi vî rengî min zanî ku wê çawa bibe. Bi rastî wê jî bi her care ez çûm min çend xwe re birin lê têra wan nake. Têrê nake lê ez jî wê têkoşanê dikim ku ez bigihînim destê wa ku were gerandin. Em dibin em kitêba nabin ma em dirin em cil û û qehwê û nizam çi û elhasilî. Lê bi her hal piştî wê Piştî wê gêwil. Belê. Yanî bi nisbetî te çawa bû? Yanî piştî. Yanî em bêjin mero lê germ dibi ya mero lê sar dibi yan nizanim. Em bêjin wek bêhnvedanek ya şervanekî tê. Yanî em vay wacibê xwe wek erk ez bernameyekê derbarî vê berhemê de ku destana lavijê ez çê bikim û pêşkêş bikim. Sipas belê. Lê îca ka ji bo yî te çawa? Ji bo yî min bi rastî jî ez bêjim Ev ragihandina me, yanî ji roj û Mezopotamya û ez navê biradera bêjim yê hemiyan jî kêmasî nekiriye û heta werê vê bernama nihatê spasiya hemiya jî dikim ji kak Helîm jî. Ji ber te wana me xerab in, ev çend sal em behs dikin, behs dikin vay nih ket nav destê me. Çawa çêbikin? Heya ana pelik bûn. Bi dawî hat kirin û çapa duê ez dibêjim wê nêzîk belkî çêbibe. A dîtir tişta herî giring mamoste tu bigihî Dawiya encûmenê, dawiya mebestê ya herî giring ew e. Lê ji bo min jî weke kes dibe ku va her du salên henê, salik kêm, pitir, ez nizanim sê sal, bêhnvedanek em bêjin ya şervanekî bê, jê wê de ez dibêjim belkî ew min. Tiştek heyî wisa di serê te de em bêjin? Axa me gelkî dewlemend e. Wextê dewlemend e. Em gereke pêrgî wek me gotî pê zanîna bên ji bo em xwe bixwînin. Em ne kêmî yek neteweyê ne di dîroka xwe de. Ev dîroka ku ku eşkere, em Ev jî yanî awayek ji lêgerînê îro, xwedîtinê. Bêguman. Yanî ev ne tiştekî ez bêjim ji Gilgamiş belkî xurttir. Bêwar mesela wext em bêjin li van welata û xiricir û mal û kar û Yanî milyonek tiştê dijî hene lo, yani ne tenê nivîsandin û berhevkirin. Ew çawa miro çalakê jêr dibîne? Ew xemxwar, divê tu xemxwar bî berî her tiştî. A dîtir, ez dibêjim dema mirov her heye. Yanî mirov bêje ew dem tune ye û ez neçim serdanekî û niza neçim tiştekî, dem heye mamosta. Yanî min em wek te kerem kirî ez ji ez ji ezmûneya xwe dest pê dikim, serpêhatiya xwe dest pê dikim. Kes ji me heft roja di heftiyê de kar nake. Gava wan rojê ku tu mayî jî bêkar, heger tu bi tiştekî van li derbas bikî ew çêrokek din e. Heger tu xemxarê tiştekî, nêrîna min tu dikarî tiştina çareser bikî. Yanî heta ez nebêjim pêkolekî li destanekî jî bikî. Belê. Heta helbestekî tu binivîsînî, gotarekî tu binivîsînî. Yanî tu xwe derbirîn dikî di vî awayî de. Tê sodekî didî vê netewê. Çûna te yî Dêrikê çawa bû? Pir xweş bû, pir nexweş bû. Îca xweş bû, nexweş bû çawa? Ê nexweş bû, em çûbûn başûr, em omêda tiştekî bûn û ew teqên çêbû. Bi rastî hindek rojên me jî çûn, yanî em sersaxiyê ji wan malbata re jî dixwazin. Wek dîtir camê re jî em derbas nekirin. Deng ma vê çîrokê berdewam bû dirêj e, em ji bin barê wê dernakevin. Em çawa çêkirin? Qaçaxî daketa, Em welê kir, dawî her ew bû. Lê bi her hal. Di çûna Dêrikê de. Belê. Belkî bi pirsa a dawî bijî ji xwe. Belê. Te rewş çawa dî ji alî çand, nivîsandin, nivîskarî, têkilî, rewşenbîrî ew çawa bû? Yanî çendîn wext kurt bijî lê dîsa jî hinekî mirov. Şoreşa Şoreşa Rojava, em bijîn Şoreşa Rojava, em pêşî jî min gotî û ez beşdarî wan pakrewana bûm ser gora wa û dîsanî em bejna xwe ji wa re ditewînin. Lê wek dîtir şoreşa Em bijin çekdarî dest pê kirî, şoreşa rewşenbîrî jî dest pê kirî. Ya rewşenbîrî berî niha li başûr, em nabêjin başûrê biçûk, başûrê rojava dest pê kirî. Ev tiştekî şanazî ye ji bo netewa kurdî. Bira her sê parçê dî bizanin. Têkilî çêbûn danûstendên û derî. Têkilî min bi hemiya re çêbûn. Yanî heger em behsa parta bikin, rêxistina bikin, têkilî min bi hemû re jî çêbûn. Min nêrînê hemû jî dîtin. Nivîskar, rewşenbîr. Nivîskar jî min dît ta radeyekî. Dema me jî ew dema dewlemend nebû rastî. Çend heftiya ma? Du heftiya. Lê ez dixwazim bêjim tiştekî. Ê min ev ne em bêjim govannameyek e. Ji bo ez Macistêrekî pêşkêş bikim. Yê min min xwedîtî xemxwarik ji bo vê netewê mukarî e tiştekî bidin xuyakirin, gerek ji hêla her kesî de bê ku bikare tiştekî bidê xuyakirin dîrokî lê bi bingeh werê diyarkirin ne wê nepengkirin. Ê were barek lo ser milê meroyî. Bêguman. Mirov jî her rehet dibe. Tiştekî ez bêjim ji bo ji bo her çar parçeyên Kurdistanê Dêrik Taybetmendiyek ya xwe heye mamoste. Yanî binê ev sê sal kêm zêde ew şer dibe, Dêrik weke weke gulekî ye. Bi miletê xwe, bi rewşenbîrên xwe, em bibêjin ta radeyekî, ta radeyekî navêna dike vana de bi siyasetmedarên xwe. Erê babo hûn taca serê me ne. Em çawa çêbikin? Lê lê dîsa jî bi rastî wext pir zû derbas bû. Bê we re ez pir kêfxweş bûm. Yanî ez kêfxweş bûm du caran. Carekî ku va yên bernameyekî li dar dixînim hevdû dibînin. Ji xwe gelek tişt hene em ê bihêlin wextin din. Hest û derbirîn û serdan û û derbasbûna wê ê te baş nehat girtin ê mî ez hatim girtin û em ber buksa û qondarê tivinga lê dîsa jî lê dîsa jî û cara tişta duyemîn ku destana lavij a niha wek laş wek berhem nav destê min de ye ez pir kêfxweş im. Gelek spas. Ez bibêjim pîroz be lê yanî ew jî yanî berhemek bi kurdî û Pîrozbahiyê vê neteweyê em dikin. Pîrozbahiyê jî wêdetir hinek tiştê din jêr lazim e. Bêguman, bêguman spas. Gelekî spas ji bo yî em bêjin zehmetkêşanê hatina ji Holendayê heta nîvir. Gelek spas. Û bi hêviya berhemên nû, destanên nû Em jî li wê hêviyê ne. Bîr û boçûnên nû û serdanên Dêrikê yên nû. Eger Xwedê hez bike. Gelekî spas ji bo hatina te, gotina dawî a te yî û zî xatirê xwe bixwe. Ez gelek spasiya we dikim. Bi rastî min gotiye berî niha wek ku vê saziyê, vê dezgehê ji pêşiyê de Singa xwe vekiriye û dergehê xwe vekiriye, çê wek helbestxwendin, çê wek şiroveyên siyasetmedara yan jî nêrînên xwe heta bigê berhemên me, em spasiya wa dikin. Ji wê pêvetir em tiştekî nikarim bêjim. Rastî xwe nedana aliyekî. Gelek na, rastiyeke mirov bextê xwe xira neke. Dîsa jî elmuhim. Her yek û şîrê xwe û wijdanê xwe û nan û xuya xwe û bîr û boçûnên xwe û a herî giring e bi hev hez bikin, hevdû qebûl bikin. Bêguman divê ew hebe. Nefret û kîn û zikreşî û bêbextî û telaqreşî vera tune bi di jiyana me de. Bi her hal dîsa jî spas bînerên hêja bi navê xwe, bi navê mêvanê xwe nivîskarê kurd, helbestvanê me yî kurd Bêwar Dêrşewî spasiyek pir germ guhdarîkirina we, temaşekirina we û bêriya we. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.